Behsa koçberan dikim, Neteweyên Yekbûyî ji bo koçberên Sûrî pereyan dixwaze. Çiqas pere dixwaze? UN dibêje pêwîstiya min yanî UN dibêje bi 408 milyon û 600 hezar dolar heye ji bo ku ez bikaribim alîkariya koçberan bikim, koçberên Sûrî. Roja Yekşemê 11 Êlûnê vê mehê 2022 fona alîkariya zarokan ya ser bi Neteweyên Yekbûyî ve ku weke UNICEF tê naskirin, di derbarê rewşa mirovî ya penaber û zarokên Sûriyê de di şeş mehên yekem ên vê salê de raportek belav kir. Me ew raporta dît. Di wê raportê de çi hatiye? UNICEF daxwaza 971 milyon û 800 hezar dolar kiriye ji bo ku di sala 2022 de alîkariya penaberên Sûriyê bike lê weke ew dibêje ji wan pereyan 408 milyon û 600 hezar dolarên Amerîkî nehatiye peydakirin. Yanî pereyên din peyda kirine kêm maye, çiqas maye yan çiqas kêm maye dibêje hûn van peran bidin me wê demê em dikarin weke tê xwestin alîkariya xelkê Sûriyê bikin. 408 milyon û 600 hezar dolarên Amerîkî hîn ji Neteweyên Yekbûyî re lazim e ji bo ku bikaribe alîkariya xelkê Sûriyê bike lê dibêje me nikaribû em evqas pere peyda bikin. Raport wekî din behsa rewşa penaberên Sûriyê li Iraq, Tirkiye, Libnan û Urdunê jî dike. Li gora raportê di şeş mehên yekem ên îsal 2022 de hejmara penaberên tomarkirî yanî yên ku li cem UN xwe qeyd kirine yên Sûrî li wan her çar welatan çiqas e? 5 milyon û 564 hezar penaberên Sûriyê ne li çar welatên cîranên Sûriyê bûne koçber. Li ku derê? Li Iraq, Urdun, Libnan û û Tirkiye. UNICEF dibêje heta sehê Hezêrana 2022 îsal hejmara penaberên Sûriyê li Başûrê Kurdistanê û li Iraqê gihîştiye çend kesan, 263 hezar kes hene. Yanî vê ji we re bêjim 260 li Iraqê ji xwe kêm kes hene belkî li Mûsilê yan jî li hinek cihên din. Piraniya van xelkên me yên Sûrî ku dibêje li Kurdistanê û li Iraqê ne, xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ne. Hejmara wan çiqas e? 263 hezar. Bi lez nebin vîdeo lez diaxifim. Baş e, ecele nekin. Dema min xelas kir wê demê bira vîdeo biçe. Were niyaz hinekî were jêr, hinekî were jêr baş e. Tevlî hev bû. Me got 263 hezar penaberên Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê li vê derê dimînin. 97% heftê wan li parêzgehên Herêma Kurdistanê dimînin. Yani parêzgehên Herêma Kurdistanê li ku derê dimînin? Li Hewlêrê, li Duhokê û li Silêmanê ne. UNICEF dibêje 37% penaberên Sûriyê û Iraqê li vê derê li Başûrê Kurdistanê di kampan de ne û 63% ji wan jî li bajaran dimînin yanî ne di nava kampan de ne. Li gorî UNICEF pêwîstiya bi kêmanî 108,940 zarokên penaberên Sûriyê li Herêma Kurdistanê û li Iraqê pêwîstiya wan bi alîkariyên mirovî heye. Li gorî UNICEF 3 milyon û 650 hezar koçberên Sûriyê li Tirkiyê dimînin, milyonek û 869,199 kes ji wan zarok in û pêwîstiya wan jî bi alîkariyên mirovî hene hûn di grafîkê de dibînin. UNICEF dibêje 730,806 zarokên Sûrî li dibistanên Tirkiyê navên wan tomarkirî ne. Lêkolîn li ser 3500 cihên kar li Tirkiyê hatiye kirin, çi eşkere bûye? Eşkere bûye ku 2300 zarok ku temenê wan di bin 18 salan de ye li Tirkiyê kar dikin ku nabe kar bikin, ev UNICEF dibêje. Li Libnanê li gora ku UNICEF diyar dike daxwaza yanî dibêje 198 milyon dolar pêwîstiya UNICEF pê heye ji bo ku alîkariya koçberên Sûriyê bike ku li Libnanê dimînin. Her wiha dibêje pêwîstiya 3 milyon û 200 hezar penaberên Sûrî û xelkê Libnanê jî bi alîkariyên mirovî heye, ew jî çiqas e 997 hezar 997 hezar zarok li wan deran dimînin hema hema nêzîkî milyonek in. Piraniya xelkê koçber ku li derve dimînin piraniya wan. malbatên ku zarokên wan gelek in. Li Urdunê jî UNICEF daxwaza 192 milyon û 100 hezar dolarên Amerîkî dike ji bo ku alîkariyên mirovî bigihîne zarokên penaber û malbatên wan. Her li gorî raporta UNICEF milyonek û 300 hezar penaberên Sûrî li Urdunê hene. 675,433 kes ji wan zarok in, hejmara wan dîsa pir e. Ev jî dibe 48.5% ji tevahiya penaberên Sûrî. Li li gor gotina wê heta niha 132,819 penaberên Sûrî li kampên Urdunê dijîn. UNICEF her wiha dide zanîn ku pêwîstiya 235,629 zarokên penaberên Sûrî jî li wî welatî alîkariyên lezgîn ji wan re lazim in. Lê nizanim yanî UNICEF û UN dibêjin alîkariya ku ji me re tê xwestin welatên sponsor ku berê alîkarî dikirin êdî alîkariyê nakin.